Slav jwara mxir hatin qanala Pirtuk hezim. Niha pirseke dibêjin gelo yê ku pir bigere dizane an jî kesê ku pir bixwîne dizane. Ji kerema xwe hûn bersiva xwe dibin videoda binivîsinin ez bersiva xwe bi pirtûkekî dim ku ev pirtûk li ser geştê, li ser gerê hatiye nivîsandin. Pirtûka min Gurcistan warê guran nivîskar Burhan Korkmaz ji weşanên Sitavê hatiye çapkirin. Xwe ev pirtûk de 15 roj je çap bûye, hê nû ye, çapa 2022 ye. Gurcistan jî xwe welatek cîranê Kurdistanê ye, ne dûrî me ye. Ez behsa nivîskar hevalê Burhan bikim. Kurdek ciwan e sala 1996 da li Bakurê Kurdistanê bajarê Bêdîsê hatiye dinê. Navçeya Xîzanê gundê Êkû hatiye dinê. Hema di zarokatiya xwe de wisa dibêjin, dibêj zarokatiya xwe ve ez ji gerê hez dikim. Dixwazim bigerim cihên em bêjin nû bibînim seran serê dunyayê bi taybet dixwaze bigere ku digere ji xwe û nede zimanan dizane gor neh deh ziman dizane birastî ev jî şanaziye kêfxweşiye ku yani Kurdekî ciwan bi nede zimanan dizane dikare biaxive, bixwîne û bi awayekî wan zimanan bi kar bîne. Û niha jî heta niha ez bêjim li heft welatan geriya ye û hê jî bi awayekî otostopê vê gera xwe didomîne. Niha em werin Pirtûkê. Pirtûk geşta wî ya li Gurcistanê. Li Gurcistanê ku welatê guran wisa tê bi nav kirin ku cîranê Kurdistanê ye Gurcistan ji xwe em wisa dizanin. Niha ez dixwazim di Pirtûkê de behsa sê xalan bikim. Di sê xalan da Pirtûkê dinirxînim û behsa wan xalê xwe dikim ku yani ew xalê ku ji bo me girîng çine di Pirtûkê de ez ê behsa wan bikim lê zêde spoilerê nadim ji ber ku dibe hên kes ku nexwandine hebin me niha temaşe dikin Pirtûka wan hê natiye berdest wan an jî sipariş dane hê di rê daye dibe kesê ku nû Pirtûk diye û di nase gelo ez bikirim bistînim ji bo xwe ne an nestînim ez bawerim piştê videoyê ew jî wê qane bibin û Pirtûkê bo xwendinê ji xwe re bistînin. Niha werin ez behsa wan xalê xwe bikim. Xala min a yekemîn ew e ku divê Pirtûkê de ku ji xwe çûyîna destpêka çûyîna birayê Burhan di Pirtûkê de wek navê baran ji xwe re bijartiye wek navekê Kurdî birastî navekê xweşik e navê baran em ê bi baran bidomînin. Niha hevalê baran divir destpêka xwe çûyîna em bêjin Gurcistanê behsa wê dike ku rojekî dijwar ji xwe re bijartiye ew rojek ku berfbayî ye rastî gelek sar û serma ye û çentê wî li pişta wî dixwaze biçe Tiflisê dema ku diçe wê ewkê gümrükê ku cê ku em bêjin dema hûn diçin welatekî biyanî hewcê ew nûr pasaportên xwe ravayî hin memûr û kesam kin li wir dinêre li wir em bêjin çîrok divê xala ewlîn de li vir dest pê dike ku biçe Tiflisê. Tiflis paytextê Gurcistanê ye. Xala duyemîn li vir ku birayê baran behsa Kurdên neyê êzidî dike danasîna wî bi Kurdên neyê êzidî re û behsa ola êzidîtiyê dike ku birastî ev gelek girîngin agahiyên gelek girîng hene de derheqa êzidiyan de ez behsa vana nakim divê hewcê hûn bixwînin ez karim behsa ewkê bikim Kurdên neyê êzidî hûn zanin birastî bi hezaran Kurdên me niha li Qafqasya û welatê Rusyayê li wan Gurcistan, Ermenistan, Kazakistan, Kırgızistan heta Türkmenistan jî çe Kurdên me hene ne tenê hemî êzidînin lê gelekî wan êzidîne Kurdên me êzidî ji ber ku em bêjin komkujî û jenosîdan mixabin koçî wan welata mûne û bi sedan salan li wir dijîn ji ber artêşa em bêjin Osmaniyan Tirkperest a Tirkan mixabin li wan deran koç bûne û jiyana penaberiyê dijîn. Li vir birayê Burhan di xala duyemîn da nasîna wî bi Kurdekî êzidî hevalê behsa wî dike Memo heye bi wî re dinase û bi saya wî diçe em bêjin malbatê êzidiyan bi wan re hevnasînê wî çêdibe û derheqa êzidiyan de gelekî agahiyên girîng dideme û xala min a sêyemîn jî behsa Tiflisê ew xwezaya Tiflisê ji wir diçe bajarê ewkê heye biborin navê wî nat heşê min Goriyê heye ku ev bajar jî bajarê Joseph Stalin ji xwe em hemî nas dikin. Ji wir jî diçe bajarê Batumê ji xwe Batum ji aliyê Tirkan û Kurdan ve taybet yani Bakurê Kurdistan û Tirkiye gelek kes diçin Batumê û gelekî navdar ev bajarê Batumê ku aliyê em bêjin turizmê ve gelekî bajarekî tê tercih kirin yani kes dixwazin biçin û bajarê dinê jî Sivanetî Mesîta heye ku ev jî
hem herême hem bajarê bawayekî cuda ye ku li vir jî çiyayên gelekî em bêjin Asê hene, daristanên mezin hene wisa dişibe Kurdistanê birayê Burhan Dorû de behs dike û di Tirkiye tiştekî din jî heye hin wêne jî henin ez wisa nîşanî we bikim ku hevalê baran ev wêneyane jî lê zêde kirine û li bin çiyayê ew kê Mesî tayme got çiyayê bangûrê anê heye ku dibin vê çiyayê da şevekî jî maya di çadirê da bi rastî gelekî balkêş e pirtûk bi kurtasîrin sê xalan da nirxand ji ber ku ez û birayê baran wê li ser kanala pirtûk hezû ew kê weşanekî zindî jî pêkbînin dibê li bendê bin ez ê wê roja me diyar bû ez ê wê wereş par ve bikim hûn dikarin di wê weşana zindî de hin pir sêweyê ku hene ji birayê Burhan derheqa Pirtûkê û gerê geştiyariyê de bipirsin wê ew jî bibersivîne heta vîdyoyê li xwe heta em bêjin weşana zindî li xwe baş binêrin dem baş